Yegirtin diyar e di nav we û vî aliyê dî de. Pirs ew e bijarde yanî xeyaratê encûmenê çi ne? Li hember vê ev dosye hate girtin û nema karin li hevdû bikin. Alternatîf li cem we çi ye di rûbirûbûna vê rewşa siyasî de? Bi taybet jî komek civînê we li vir hebûn li ser hemû asta û hevdîtina we jî bi Serok Barzanî re hebû. Ti bijardeyê siyasî nû li pêşiya we hene ti xeyaratê siyasî ji bo teamulkirin bi vê rewşê re? Mesela hatî girtin di baweriya min de di siyasetê tişkî girtin tune ye yanî wek em dixwînin û wek ji mer tê gotin yanî dîtinê me bi Fransiyar hene bi Emrîkanar hene bi Ewropiyar hene Daxwazek navdewletî heye û ev yanî hevpeyvînê ê gotina me û PYD'ê çêbûn 2020 de û berdewam bikin yanî car de lê vegerin û wek dibê canibê Emrîkî wek didin xuyanî kirin û ew cad din û meselak stratejî bi nisbet ji wan re wê çawa ku karibin vê meselê çareser bikin wê biv erdîk ji bo ku yanî wek dibê ev mukewînatê din Yanî xeyar bijarde li pêşiya we veger li ser mesela danûstandin û hevtêgihiştinê. Ême li cem me derî negirtiye em dibên imkanî heye û ev cihûdê ku Amerîkî yanî yanî xerc dikin em dibên cediyetek li cem Amerîkana hebû wek ji mertê xwe yanî kirin cedî ne cediyetek hebe wê karibin yanî vê meselê yanî car de vegerînin yanî. Îja ev întiyakatê ku çê dibin, binpêkirinê ku çê dibin di baweriya min de ji bo rêgirtin li ber van cihûdê ê ku tê kirin ji qîbel Emrîkana, Fransiya de in û dibînin berjewendiyê miletê me, berjewendiyê Sûrî in û mukewînat her mukewinek di hundirê xwe de îtîfaq bibe li ser tiştna û nexasim yanî îro ev deverê ê ku di bin seytera PYD'ê de ew QSD'ê de Ev deverana tabi'ê Tirkiye ne, tabi'ê Tehalif, efwan tabi'ê Tehalif Duwelî ne, tabi'ê Amerîkana ne. Hûn Amerîka jî hebûna wê ne Rojavayê Kurdistanê dagîrkerî hesab dikin mamosta? Ne mewdu'ê dagirkiriyê yanî cêşek ecnebî ye li ser xaka yanî Sûrî. Her cêşek ji van cûşê ê ku li ser xaka Sûrî ne yanî temesukê bi qanûnekê dike ew bi yanî hicetekê dike. Amerîka dibê ez hatim şerê terorê dikim. Tirkiye dibêje sînorê min di xeterê de ye ez parastina sînorê xwe dikim. Rûsya dibêje îtîfaqê dîfa muşterek di nav me û Sûriye de heye em hulefayê xwe diparêzin. Îran nefsî şî dibê yanî her yekê hicetek û derîa dest wan de heye. Amerîka bi rastî şerê terorê kir û DAIŞ şikand. Bes bi rastî navçeyê Kurdî xeter bûn ser emna Tirkiye, Tirkiye hatin dagîrkirin. Ew wilo ji xwe re dibînin. Min got her terefek bi rengekî ji xwe re dibîne û hebûna xwe şer'î dibîne di wan deverê ê ku tê de ne. Mewqifê me wek encûman em yanî dijî hebûna van cûşê ecnebî gişa di Sûriye de û em bêtir dibên çareserkirina siyasî ew e a ku Misokeriyê bide derxistina van cîwşê ecnebî bi giştî ji Sûriya û helek siyasî ji Sûriyê re bê dîtin. Mamoste te behsa mubadera Emrîkî kir. Ti pêngavê pratîk hene yanî lê bes Emrîkiya gotê em dixwazin baş e yanî ku ev danûstandin bêne vegerandin. Yan tiştekî pratîk heye meselen gotiye em ê dawekê ji we re bişiyênin, dawekê ji wa re bişiyênin. Tiştekî li ser erdê heye. Emrîkan dibêjin mesela yanî hiwar li Kurd û li Kurdî û car di vegere nisbet ji me re meselak stratejî ye û dîtin wê çê bibin yanî di nav me wan de. Nav û Amerîkiya di nav me û Amerîkana de di nav me û Amerîkana û Qesedê de. Li ser esasê wê wê bê. Mumkin e nêzîk hevdîtineke we û Amerîkana û Qesede hebe? Nêzîk hevdîtinek me û Amerîkana wê hebe piştî wê îca wê tehdîd bibin û heya çi derecê Yanî Sedad heye û em û Qesedê jî hevdû bibînin bi Amerîkana re ji bo ku mero karibe ususa tehdîd bike. Ê me me helwesta me diyar bû û em amade ne ku vegerin ser tawla mufawedata ser esasê ew wesîqa demanata a ku sefîrê Emrîkî Braunstein û serokê Qesedê Mezlûm Ebdê bi hevdû re emze kirin. Me got em pabendî wê wesîqê ne. Mixabin yanî tiştê li ser erdê çê dibe yanî tersî vê meseleyê yanî ecwaê yanî wek divê te dî çi mufewedat ne hebin divê ecwanî aştiyê hebin yanî ecwanî îcabî hebin. Her û her yanî kesên ê Xwedî biryar dajon bi tîcehê in û tes'îdê di baweriya me de. Yani îtîcahek heye di nav wan de naxwaze mufawedat vegerin, naxwaze yani wek dibê yani Kurd xwe Di nav we de jî îtîcahek nîne mamoste ku ne piştgermin ji danûstandinê pê re û rêkeftinê. Mumkin ême li cem me biryar di destê serokatiyê de serokatiya ENKSê û em wek serokatî Em cad din yanî tu cara me astengî dananînê pêşiya yanî lihevhatinekê ew her û her me ajotî bi tîcehê bileks di di yanî anha ge çê biva me bigota di hundirê mufawedata de yanî xutwenê ew tişt nehatin kirin.